Bînerên bernameyê ji Mîrgeha Behdînan. Evro em li gundê Guherzê ne beramberî Nawiska li gundî de bo peter pêzanîna li ser vê Nawiskê ed gel me de bin ed vî bernameyê de. Revrokeya Milnaoska gundê Guherzê ye ku Naoska berê kulîn ya bernase li gundê Guherzê û evan gundên dewrûber. Ev naoske jî mîna yek ji naoskên vê deverê ye ku hejmara wan li devera Amediyê bi 50 naoskan zêdetir dihêtine texmîn kirin. Dîroka peydabûna van naoskan bo dînê bi ayînê Zeredeştiyetê li gor boçûna dîroknivîsan vedigerîtine ve ku zelamên wî serdemî yên ku perestina Xwedayê dikir li van nava van naoskan de karê xwe da perestinê kiriye. Her wisa hindek dîroknivîsên dîtir jî li ser wê barê ne ku bo dînê mesîhiyatiyê yan felatkêr vê deverê vedigerîtine ve ku ew jî heman dem de zelamên ayînî hatine û perestina Xwedayê xwe yê êkane kiriye. Xwedê wekî em hizir dikin yan em bêjin ya ve hatiye kulon hindek ku xwe tê de veşartî wekî veşartin wekî qoçaxî tiştekî qoçax bî lê ez xwe veştî cihekê ve jî wextekî wesa bîye ku li ber dizo re bîne li ber şerekî re bîne tu dikevîne xwe yê parastî. Wextê hingî şivan tona diyal paza cûtyor û ewêdî wextê boron û ewêdî lê lê dike şikeft û ewêdî li borone bîne ovoyî. Totan wextê dibî boron do heywanê xwe berdene boro û doyên çine tê ve îstîfadekê gelekê îstîfade yê lê kirê. Ev naoske sed mîtran dikevîtine bakurê cada giştî ya ku eprex gundê Guherzê ve derbas dibîtin. Dirêjiya wê du mîtro nîvin û pehnatiya wê sê mîtro sî sentînin, bilindihiya wê êk mître. Naoskê bi xwe dergehek û pencerkeka biçîka heye ku pîvana pencerkî sih bi çil e. Sê textê razanê yan jî bêjingê rêniştinê di nava naoskê de hene. Lê ya cuda ye ji naoskên dîtir ew jî cihê pîvana pêdwan e, ber pêdwan. Naoskên devera deverê bi giştî cihê ber pê heye wekî teqrîben wekî textekî lê têtin. Lê ev e teqrîben wekî nahrîkekê ya lê hatiye yanî ya ya deşt e li cihê xwe de. Ev naoske dikevîte nav gund û bes rexê rûjhelatê gund teqrîben ne nîvek gund e rûjhelatê gund ye. Xwedê hemû teqrîben rewşekê bi gundê me şînwarekê qedîm e jî me ev xweşiya yê lê dîtiye ki me çi îstîfadî dî yanî em tiştekî bike tê ve ne mo bes rewşa gundî ye êk bête vê televîzyonê bî mirovekê biyanî tête pêş ve seht dike rewşa gundê me yek bê. Gelek serok cihê de televîzyon bî xelkekê biyanî bî yanî her têne bî ew çend cara ez xwe diger hatiye vîrê serok vîrê dok. Xwedê şînowar yê wekî evan bes evan em pê dihesîn yê dî mesela qel'eye û girkê girê milkê qelê em bêjin yê yo dijî qel'eye dil totoha yo dijî mesela ker kel yo qel'e kelê heye dibêjinê geliyê kelê yo dijî mesela totogerovê qel'e kelwîrê jî em bêjin yê totogerovê qel'e kelwîrê jî em van pê dihesîn qel'e lê çi cihê dî em pê nahesîn. Em bêjin Ev ev şînwarê berkeftî jî êkî ji wan şînwarê dîtir e ku li vê deverê hebîna xwe hey. Wekî diyar li rojhelatê vê deverê pira keliye heye ku xwedan dîrokeka geleka kevnar e û ev e bi sedan salan e maye xoristî û ya ya avedana wî ya li ser pê xwe. Her wisa li gundê Guherzî jî kinîşteka kevnar lê heye lê cihê wê û hebîna wê vê gavê teqrîben ya biye ya biye ji nemanê de. Berê rêkeka dîke ya berî ya destkir lê heye weko. Rêka berê ya gundê Dêreşê ye lê hejmara wan peyîskan zêde dikêm in, ne hin zêde zor in. Her wesa li rojavayê Naoskê jî mîrgeha Behdînan û senterê mîrgehê lê heye ku hejmareka berkeftî ya şînwarên deverê lê hene. Belê li gor parastina wan eger bêşîn ya pêtivî ye ku lanên peywendîdarên Hikûmeta Herêma Kurdistanê zêdetir girîngiyê parastina van cihên şînwarî bidin û hebûna van cihên şînwarî rastiya hebûna Kurdan e li vê deverê ku miletekî xorist bûne û dîrokeka geleka kevnar heye dîroka wan jî di hebûna van şînwarên berkeftî de diyar dibîtin bo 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 gişt miletan jî diyar dibîtin ku belê li vêre dîrokeka kevnar ya hebûye û ya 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 parastî bûye û ya hate heta vî serdemî jî. Her wisa me me pê baş e jî lanên peywendîdar tabloyên nav û nîşanên van nawiskan yan van cihên şînwarî binivîsin û li ser cadên giştî danin da ku xelkek jî pitir pê bizanîtin û bihêtin pitir seredana van ciha biketin û bizanin ka dîroka wan çend e û çenda kevnar e. Gişt nawiskên deverê an jî bêjin gişt şînwarên deverê ta nûke girîngiyeka zêde ev planê geştûguzarî ve pê nehatiye dan. Lê eger girîngî pê bihêtine dan çi pê nevêtin dê cihekê gelekê baş bîtin bo peydakirina derametê bo çendîn malbatan. Her wesa dê bîtine egerê hindê ku dîroka xwe jî bo xelkekî bidenge diyarkirin yê ku seredana van cihên şînwar yên berkeftî dikin û bizanin ku belê me hem şînwar hene û hem şînwarê xwe de em çîn torîzmê û geştûguzarê û dahatê jî jê peyda bikin. Xwedê em dixwazê cihê peywendîdar kin ev bibêjin yê çin cihê şînwara digerin bên seh kenê û tiştekî bû bikin yê wesa neyête xirabkirin neyête navbirin. Em dixwazin me ew e kin dê me çiyê dî dikin bes bête parastin. Dibêjin tiştekî yasa lê bikin kes çi lê neke. Sîwacek bî, sîrmek bî, tiştekî muhafizayê, muhafizayê bibere. Weke me xelkê gundî comêro kes dilê xwe nebiriye çi lê biket. Bêjin ev erde jî hemiyê totiye lê vekî bes ew ê nav erdê û jî wî jî yê parastî yê pehecon kirî were kes çi lê biket. Heke xwe de hez ket hingî pişên jî were kes çi lê biket. Mesela bu bere bere berekê dîrokî ye xelkê me zonî bereke berekê dîrokî ye yanî çênobî de bere bête xirabkirin.